Pêkînana xêzanê anku zewac, binyatê dirustbûna civakekê saxlem e. Lê bi egerê qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê, li van salên du mahiyê rêja hevjîniyê gelek kêm bûye. Parêzerên Dihokê jî dibêjin, niha de hevjînî neşit hevrikiya cudabûnê anku telaqê biket. Ji ber ku keysên jik cudabûna hevjînan li dadgeha Dihokê berev zêdebûnê ne. Şilayekê dî jî ve bêkarî û qeyranbûyîne egerên kêmbûna rêja hevjîniyê û gencên Dihokê jî şiyanên dabînkirina hemî daxwazên kiçê nînin. Tu dibînî talebatê kişa me ya Dihokê nik heye, gelek talebatê tu gelek in. Yanî ne ahorî kare di gel kurkî de. Nîvek ji hêlê me ji ber vî sebebî jinê nayînî. Yanî nikeya bo edetek wek edet e divê Kiçik dê divêt min şiqe hebît. Divêt tu bo min zêra hindev çêke. Yanî nav segeta zirofê di kurkî papê çênabît. Bêkarî tu dibînî nike ji hêlê me axlebetiyê betal e. Yanî şola naket. Û ratib jî tu zanî paşkeftê ratiba hat nedibe ra û heta hedek yanî zewac kêmtir e ji telaqê. Egerên zêdebûn û haletên cudabûnê jî heme cûr in. Karînana ne dirust bo torên civakî yên înternetê û zincîreyên biyanî yên dublaçkirî, zêdebarî qeyrana darayî hindek ji wan egeran e. Ji cudabûna hevjînan gelek ziyana dîv xwe re dihêlît û gelek caran zarok jî dibine qurbanî. Wesaîlê tewasula îctîmaî egerek e ku peywendiyên neyê şer'î çêbin. Wextê peywendiyên neyê şer'î çêbûn dê dilmanek û dilsarbûnek nabeyna jinî û zalamî de çêbît. Dê li hindê gerin ku hindek sebebê dî an hindek hokarê dî diyar kin ku bibine egerê hindê ku jêk vebin. Qeyran û ev zirûfê aboriyê ev rû kem tê re dibûrin ew jî egerê reîsî ye. Ev seqafeta ji derve ya bo me hatî pirêka van zincîrê mideblec ew jî egerekê reîsî ye. Ev hemî dibine eger lê kom bine ve heker her du teref yê jinê û zelamê hindê têgihiştî nebin bêguman ev e dibîte egerê hindê ku li dîmahiyê berê xwe bidene dadgehê û şêko divebin û jik ciya bin û telaq çêbît. Ayînê pîrozê Îslamê jî hana genca dide da ku hevjîniyê pêk bînin. Mamostayekî ayînî dibêjît, Helbijartina ne dirust bîte egerê jik cidabûnê di paşerojê de. Lewma ya fere helbijartin ser binyatekê dirust bît, da ku xêzaneka bextewer bihête pêkînan û bibine xudan dîndeheka bi rewişt. Di du hedîsê Pêxemberî de cem'e kiriye, sallallahu aleyhi ve sellem, demê dibêjte cihêla, ya me'şer şebab, men isteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec, ya gelî cihêla her êk ji we pêçîbûna zewacê hebitin bila bizewicitin. Nebûna we'yeka dirist e, nebûna têgihiştina zewacê ye. Heker kiçik berî hingê hindek kitaba bixwînitin, pisyar bikitin, ji hevalê dixwe, ji seydayekî meselem çi te muhazerekê kanî zewac çi tişt e. Kurij jî dîsa va bikitin hindek dewrat hebin. Ev e ez min bawer e teqrîben telaq namînitin. Telaq namînitin. Vîca ez yek ji esbabê reîsî nezanîn e di zewacê de û ya duyê ku îxtiyara dirist nebitin. Sîstemê seqetî birêvebirina Herêma Kurdistanê kartêkirineka nerînî kiriye ser hemî layenên jiyana hevwelatiyan. Lewma jî di niha de rêja hevjîniyê nizim bûye û di beramber jî de cudabûn zêde bûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.